Ji nûbiharê di pirtûkên nû, nûbiharê du pirtûkên nû belav kirin, ji pirtûkên derketinê yek jî roman e û ya din jî li ser folklora Kurdî ye. Kînor. Kînor romana nivîskar Daxistan Karakoç e, ev pirtûka wî ya çaran e ku derdikeve. Karakoç di romanê de jiyana gundiyan, êş û elemên wan wekî neynikek nîşanê xwendevanan dide. Roman bi zimanekî herikbar hatiye sazkirin û tê de gelek bi wij û gotinên pêşiyan jî hatine bikaranîn. Di romanê de jinek lehenga romanê ye. Wê jinê bi serbilindî singa xwe ji bo hemû êş û janên demê vekiriye û bûye şêrejineke bêhempa. Roman dikare wekî panorama dewrekî jî bêdîtin. Ji zargotina Kurdî deh mijar. Pirtûka dibin navê zargotina Kurdî deh mijar heft hesp teyr ruh av û agir hatiye pêşkêşkirin. Pirtûk ji aliyê şemoyê memê ve hatiye amadekirin. Hesp di destan, çîrok û mîtolojiya Kurdî de çawa hatiye honandin. Di adet û kevneşopiyên Kurdî de çi temsil dike? Dûr û dirêj behsa wî hatiye kirin. Nivîskar bi heman awayî qala teyr ruh û av û agir jî bi vî awayî hatine pêşkêşkirin. Li aliyê din hin lehengên efsanewî wekî Rostem, Siyaweş û Zembîlfiroş jî bûne mijara vê pirtûkê. Di pirtûkê de bi têra xwe nimûneyên zargotinî û çandî hatine bikaranîn. Kînor, Daxistan Karakoç, Nûbihar 184 rûpel roman 2024. Zargotina Kurdî deh mijar şemoyê memê Nûbihar 310 rûpel folklor 2024.